سروي قدد راست أنواعي سماري قيتوا سروي قدد راست أنواعي سماري قيتوا. شەکر باری تۆ تێراوە شەکر باریە. ڕۆژانویە ڕۆژانو سەرهەڵدانە ئاگر سەرخوێبوونە سەرخوێبوون ئازادیە سەرخوێبوونێ بدۆمینێ سەرهەڵدانێ بدۆمینێ ئاگر گەش بکە ڕۆژێ. لەرکوێبی سەرمانن سڵاوتان لەبێ ئەم کاتتان باش بەڕێزان لە ستۆدیۆکانمان لە بڕۆکسلی پایتەختی بەلجیکاوە ڕادیۆی دەنگی گەلەوە لەگەڵتانە بین بۆ پێشکەشکردنی گەشتێکی نوێی هەواڵەکان و خەرمان بەرەکەت ئەمڕۆ چەندین پەیامی گرنگی نەورۆز لە ڕێگەی ڕادیۆی دەنگی گەلەوە دەدەین بە گوێی ئێوەی ئازیز. لە دەستپێکی ئەم بوڵتەنەشدا دەچینە قەندیلی سەرکەشەوە دوێنێ ئاهەنگێکی بەرفراوانی نەورۆز بەڕێوەچوو. لەوێدا جەمیل بایک هاوسەرۆکی کەجەکە لە پەیامێکی ڤیدیۆییدا بە گوێی و بە دەنگ و ڕەنگی بیسەر و ئامادەبووانی ئاهەنگی قەندیلی ڕاگەیان کە دەوڵەتی تورک بە هاوکاری ناتۆ نەیتوانیوە کورد لەناو بەرێ، ئێستا بۆ هاوکاری پەدەکە عێراق هەندێک پلان لە دژی گەلی کورد و پەکەکە بەڕێوە دەچن. هەروەها بانگەوازی کردووە هەمووان لە قۆناغی دووەمی کەمپینی ئازادی جستی ڕێبەر ئۆجەلان بەشداری بکەن. Tê zanîn li hemû Mislimanan pîroz dikin. Wek tê zanîn Rêber Apo wextêkê temelê bingehê PYK pêş xist, di rojekê Newrozê de ew pêş xist. Çimkî Rêber Apo dîroka gelê Kurd, heqîqeta gelê Kurd bo xwe esas wergirtibû. Bo wê PYK di rojekê Newrozê de hate damezrandin. Rêber Apo li ser ruhê Newroze heya îro bo gelê Kurd, bo însaniyete têkoşîna azadiya û demokrasiyê pêş xist. Hevalêkê di gerîla de têkoşînê azadî demokrasiyê dimeşîn, ez hemiya pîroz dikim, hurmetê xwe bo wan diyar dikim. Di têkoşînê PYK de gelek hevalê Başûr şehîd ketin. Pêşter jî êkê di gerîla de têkoşîne dimeşîn hene. Sadiq Omer, Anî Şaban, Rauf Akreyî, Hüseyin Sürücî, Doktor Doktor Sîwan, hevalê Helmet, hevala Diya Soran û Çavê û Destîna, hevalê Şoreş Germiyan. Hatinê dewletê Tirkiye temamî armancê xwe li ser vî esasî ye. Dewletê Tirkiye li mala Barzaniyan sûd werdigire. Eger ki Başûr dagirker dike, dagir dike ki qirkirine pêş dixe, li ser malê Barzanî deya pêş dixe. Gelê me deya her roj dibîne. Li dijî deya gerîlayê PYK bi hemû îmkanê xwe disekine. Dest gerîla de wan îmkanê zêde nîne. Îmkanê dewletê Tirkiye ê malê Barzanî pir zêde ye. هەر لە قەندیل کۆمیتەی ئازادی ڕێبەر ئۆجەلان ڕایگەیاند کە دوژمنان دەبێت تێبگەن گەل بێ خاوەن نییە بەڵکو خاوەن ئایدۆلۆژیایەکی هەرە باڵایە. داوا لە گەل و کۆمەڵگەی نێودەوڵەتیش دەکەین دەرگای ئیمرالی تێکبشکێنرێ و سزای دیسپلین ڕەت بکرێتەوانێ. دەچینە بەر لەوەی گوێبیستی پەیامەکەی کۆمیتەی ئازادی ئۆجەلان بین لە قەندیلدا دەچینە ئامەد، بۆ خۆتان دەزانن دوێنێ بە بەشداری بە پێ و سەرچاوانێک کە باس کراوە زیاتر لە یەک ملیۆن کەس لە نەورۆزی ئامەد بەشدار بوون و نەورۆزیان پیرۆز کرد چەندین وتار و پەیامی سیاسی لەوێ درا. ڕاستەوخۆ هەر لە ئامەدەوە مەهمەت شاهین ڕۆژنامەڤان لەگەڵمان دەبێ. مەهمەت سڵاوت لێبێ ئەم کاتەت باش نەورۆزیشت پیرۆز بێت. Silav û rêz ji Amedê, Newroza we û hemû guhdarên me pîroz be. پێمان بڵێ ئامەد لە چ بارودۆخێکە لە دوای خرۆشانی زیاتر لە یەک ملیۆن کەس و بشداربوونی لە نەورۆزدا؟ Belê do li Amedê baran hebû. Li gel ku baran hebû jî di berbanga sibê de zûtirên rojê de milyonan kesî berê xwe dabû qada Newroza Amedê. Ku gel li baranekî gur hebû û gel roja mesayiyê bû yanî roja xebatê bû. Û şert û merc jî her zehmet bûn, lê dîsa jî gelê Amedê bi coş û kelecaneke mezin si sibehê di bin baranê de berê xwe dabû qada Amedê û milyonek kes, zêdeyî milyonek kes li qada Newroza Amedê kom bûbûn. Qada Newroza Amedê bi kesk û sor û zer, rengên bi kesk û sor û zer xemilî û piraniya beşdarên Newrozê jî ciwan bûn. Ciwan jî bi durişmeyên Serok Bijî Serok Apo, Em ê tecrîtê bişkênin û her wiha ji pirsgirêka Kurd re çareserî ev daxwazên sereke yên hemû beşdarên Newrozê bûn û di hemû durişmeyan de jî Bijî Serok Apo û em ê tecrîtê bişkênin heta dawiya pîrozbayiyê ev durişme bê navber hatin berzkirin. Di qadê de pankartên, posterên Kemal Korkut ku çend sal berê li qada Newrozê ji hêla polêsên dewleta Tirk ve hatibû qetilkirin. Dîsa Deniz Poyraz e ku li Îzmîrê bi êrîşekî nijadperestan de kedkara dem Partî hatibû qetilkirin û her wiha Jina Emînî ku di Rojhilatê Kurdistanê ji hêla dewleta Îranê ve hatibû qetilkirin, posterê vana bi di qadê de hatibûn. Posterên vana di qadê de hatibûn dalqandin. Her wiha ciwan dema ku diketin qadê jî ciwan di bin pankartên Me bi ciwanî dest pê kir, em ê bi ciwanî bi ser kevin û durişmeya din pankarta dinê jî ciwan dê agirê ciwan dê bi agirê serhildana Mazlûm Doganan tecrîtê bişikênin bi di bin van pankarta de ketin qadê û ev dema ku ciwan ketin qadê jî coş û kelecana gelê qadê gelek gelek zêdetir bû. Ew li gel baranê jî gel bê navber coşa xwe, kelecana xwe û her wiha ew vîna xwe, vîna xwe ya ku êdê gelê Kurd biye weke gelê Newrozê û gelê Kurd di hemû peyamê xwe di Newrozan de dide hemû dost û dijminê xwe, careke din Amedê de Bi milyonan kesê Kurdî îradeya xwe ya sala 2024 an, peyama xwe ya 2024 an bi awekî zelalî da, peyama wan a, tekoşîna wan a sereke a 2024 an a azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan e. Gelê Kurd dê 2024 an dê dixwaze bike azadiya Rêberê Gelê Kurd, azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd û dixwaze bibe sala çareserkirina pirsgirêka Kurd yanî sala azadiya. Civaka Kurd. Her wiha lewra îsal bi dirûşmeya Newroza jî ji xwe bi şiyara Rabe dema azadî û serkeftinê ye. Îsal şiyara Newrozê bû ev bû. Lewra 2024 an meriv dikare bibêje dê bi vê rengî û bi vê nexşerêyê Kurd dê azadiya rêberê xwe û çareserkirina pirsgirêka Kurd esas bigirin. Her wiha ji çar hêlên cîhanê jî gelek kes beşdarê Newroza Amedê bûbûn. Gelek xwendekarên ku hewce bû biçûne dibistanê neçûbûn dibistanê berê xwe dabûn qadê Newrozê. Gelek dikandar, esnaf ku hewce bû biçûne dikanê xwe vekirine neçûn dikanê xwe venekirin tev li beşdarê Newrozê bûn û her wiha piştî Newrozê jî ciwanan ji gelek ciyan ve dest bi meşê kirin. Di meşê de jî dirûşmeya Bijî Serok Apo û em ê tecrîdê bişkênin ev dirûşme di meşê de hatin berzkirin. Dîsa di vê meşê de jî mixabin wekî her carê polêsên Tirk êrîşê ciwanan kirin, gelek ciwanên Kurd hatin binçavkirin. Baş e. Çend kes binçav kirawin êse bi koy giştî li dway ahengî Newrozî dwenewa? Li Amedê êvarê piştî Newrozê bi qasê ku tê zanîn herî kêm 126 ciwan hatine binçavkirin ku di nav vana de yên temenpiçûk yanî zarok jî hene di nav vana de. Îro Saziya Parêzerên Amedê, Baroya Parêzerên Amedê derbarê van zaroka de daxuyaniyekî da û binçavkirina zarokan şermezar kirin. Her wiha parêzer Gotin demildest hewce ev zarok بە چ هۆیەک دەستگیریان کردوون مەهمەت؟ بەهۆی ئەوەی تەنیا بەشداریان لە نەورۆزدا کردوو یاخود بۆ ئەو سلۆگان و دروشمانەی کە وتویانەتەوە لە نەورۆزدا؟ Ciwan ji ber ku dest bi meşê kirine û dirûşme berz kirine bi wê hincetê hatine binçavkirin. Lê Lê em dizanin polîs her carê bi hêceta nêzîkê civaka Kurd dibe. Bi rastî dema ku civaka Kurd bi coşekî mezin, kelecanekî mezin Newroza xwe pîroz bike her sal ev êrîş pêk tên. Ya hêceta cil û berga jî car caran dike hêcet polîsê dewleta Tirk. Do jî cil û bergên Kurdî ji ber cil û bergên Kurdî destûr nedan gelek kes bikeve qada. Ji ber rengê kesk û sor û zer destûr nedan gelek kes bikevin qada. Heta ji vana yek jî hunermend bû. Hunermendê ku bi cil û bergê kurdî hatibû, ew hunermend jî nehiştin bikeve qada Newrozê. Tiştê ku kurdewar be, rengê kurdewar, durişmeyên kurdewar, daxwazên kurdewar her dem dibin sedema hêceta polêsên dewleta Tirk. Baş e. Mixabin do jî li gel viya jî do bi rastî hêjmara cil û bergên kurdî ê ku ketibûn qadê zêde zêde bû, gel bi israra xwe, gel bi îradeya xwe bi cil û bergê kurdî ketibû qadê. Kesk û sor bi rengê xwe yên kesk û sor û zer ketibûn qadê. Do bi qada Newrozê Bi kesk û sor û zer, bi rengê kesk û sor xemilî bû. Bi cil û bergên kurdî xemilî bû. Bi rastî coş û kelecaneke mezin bû. Weke ku tê zanîn Newrozên Amedê esil meriv dikare bibêje her ca her sal weke kongreya neteweyî pêk tê Newroza Amedê. Di vê kongra neteweyî de nexşerêya salane tê diyarkirin, peyama salane tê dayin, berxwedana xwe ya nexşerêya berxwedana salane tê diyarkirin. Do jî Amed dîsa bi zêdeyî milyonek kesî tevilbûnê gelê Kurd bi îradeyeke mezin xwedî li xwe, li nasnameya xwe, li çanda xwe derket, li cejna xwe xwedî derket û peyama xwe Dîsa weke kongreyeke neteweyî da dost û dijminê xwe Ta çend baş e Mehmet ta çend ew yekgirtûyeyî gelî Kurd dwêne li Newrozî Amed ew hemû peyama siyaseyî ke dwêne dira karîgerî li ser dewletî Tirk heye? Belê peyamê ku hatin dayin hemû daxwaz demildest çareserkirina pirsgirêka Kurd, demildest. Azadiya fizîkî ya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan ev êdî xalekî jêveneger e. Kurd di vê daxwaza xwe de esas bi vê daxwaza xwe de bi vîneke mezin, bi îradeyeke mezin li ber xwe didin. 2015 yan vir ve şerekî bêeman li ser Kurda tê meşandin, şerekî topyekun li ser Kurda tê meşandin ev heşt neh sal e. Di vê heşt neh salî de xwestin ku Kurda careke din bêdeng bikin, Kurda çavtirsiyayî bikin, bitirsînin, biçewisînin, bêdeng bikin. Lê vê Newroza Amedê bi milyonan kesî di li gel baran şert û mercên giran bi tevilbûna milyonan kesî û bi dirûşmeyên xwe gelê Kurd nîşan da ku ti hêz nikare Kurda biçewisîne, bêdeng bike û Kurd tu ji tu hêzekî jî natirsin û bên li gel hemû êrîş, çewisandina hemû êrîşan jî dê paş ve gav navêjin û li xwedî li nasnameya xwe, îradeya xwe derbikevin. Êdî Kurd ne pêkan e ku weke berê jiyaneke berê a a bê nasname, a bê statû, a bê ziman qebûl bikin. Kurd, Kurdan îsal careke din nîşan da ev zext û zorên dewleta Tirk êrîş şerê topyekûnê ku 2015 ê vir ve daye dest pê kirin, do meriv dikare bibêje ku li qada Newroza Amedê ew şerê topyekûn, konsepta wan a şerê topyekûn têk çû. Di qada Newrozê de Kurda bin pê kir ew konsept. Kurd dibêjin bi çewsandin û bi êrîşan û bi qirkirinan em bêdeng nabin. Em çareserî dixwazin ji pirsgirêka xwe, em statû dixwazin, em nasnameya xwe, em zimanê xwe, em çanda xwe dixwazin û dixwazin bi nasname û çand û zimanê xwe bijîn. Ev ji bo me xalekî xalekî sor e, jêneger e. Do careke de Kurda ev bi dirûşmeyeke zelal, bi sekneke zelal nîşanê dan û dewleta Tirk re jî peyamê xwe dan, an çareserî an jî ev şerê dewam berdewam dike dê Tirkiye jî ber bi têkçûyîneke mezin ve ji hêla aboriyê ve, ji hêla siyasiyê ve dê dewleta Tirkiye jî ber bi têkçûyîneke mezin ve biçe. Ji bo vê jî pêdivî bi çareserî heye, pêdivî bi muzekereyê nû heye ku pirsgirêka Kurd bi awekê, bi diyalogê bê çareserkirin. Bêguman muhatabê yekemîn jî ji bo çareserî û diyalogê Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan e. Gelê Kurd navnîşan jî Rêber Ocalan nîşan dide. Dewleta Tirk re dibêje muhatabê te Rêber Ocalan e. Pirsgirêka Kurd tu dikarî bi wê re çareser bikî, ew îradeya me ye. Do bi milyonan kesî ku ji 15 15 Edarê vir ve pîrozbayiyên Newrozê li gelek deverên Kurdistanê dest pê kirine, ji 15 Edarê vir ve her qadê ku Newroz lê tê pîrozkirin, di hemû qada de yekane daxwaz azadiya fizîkî ya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd û muxatabgirtina Birêz Ocalan. Ev ji 15 meyê vir ve yekane daxwaza Kurd e. Baş e Mehmet, salanî pêşû li Newrozî Amed de teniya peyamî ew layana siyasiyaneyî nav Bakurî Kurdistan û Tirkiya nebûn, çendîn peyamî siyasî parçekanî dîkê Kurdistanîş li wê pêşkeş dekira û çendîn layanî siyasîş بانگهێشت دەکران بۆی کە بەشداری ئامەد بوون ئایا لە میدیاکان و ئەمانە دەرنەکەوتن یاخود پەیامی بەتایبەتی لایەنی سیاسی باشووری کوردستان نەبوو لەوێ؟ Belê peyamê tenê ji bo dewleta Tirk peyam nehatin dayîn di Newroza Amedê de. Heman demê de peyam ji bo hemû gelê Kurd jî hatin dayîn. Çar perçê Kurdistanê bi taybetî ji bo Bawerekem li pirsiyekem têne geştî min pirsîm hewla dim tozê Surmancî qise bikem. Min pirsî salanî berê herçim parçekanî dîke bo nimûne li Başûrî Kurdistan û çendîn kesayetî siyasî beşdar debûn li Newrozî Amede û peyamî hizbekanî xweşyan bo nimûne hî Yeneke, hî Zehmetkêşan, Kongreyê Gel emane li Amedî li Newrozî Amed de xuya dekiran. Çima du kes nebû lewane li Başûro tevlî bûbêtin yaxud bo mîdyakan xuya nebû. Ji bo ji Başûrê. Kurdistanê bi rastî min nedît kes. Tevilbûna kesî min nedît an jî weke ku hûn dibêjin ku tevil bibûne jî belkî medya nexwestina medya wan bibîne. Lê li her her sal weke ku ji çar hêlê cîhanê mêvanên me çêdibûn îsal jî dîsa ji çar hêlê cîhanê mêvanê me yê renge bi reng hebûn, cûr bi cûr û kesayetê girîng hebûn. Lê ez dixwazim tiştekî jî bibêjim, min kêm hiştibû. Bele. Bi rastî ev Newrozê de tenê peyam ji bo dewleta Tirk nehat dayin. Peyam ji bo çar perçê Kurdistanê, siyasetmedarê Kurd jî hat dayin ku Êrîşekî dijwar li ser Kurda heye, çar perçê Kurdistanê, dewleta Tirk ji çar hêlê çar perçê Kurdistanê de dixwaze Kurda careke din bê statû, bê ziman, bê nasname bihêle û êrîşên dewleta Tirk bê navber berdewam dikin. Di vê şert û mercê heyî de ku Kurdistan ji hêla Serokê Komarê Dewleta Tirk ve Kurdistan weke terorîstan tê pênasekirin, Kurda hemû Kurdên ku nasnameya xwe, hebûna xwe dixwazin weke terorîst tên pênasekirin û di êrîşên dewleta Tirk û çar perçê Kurdistan de berdewam dikin, hewceye di bin şert û merca de Kurd tifaqa xwe ya neteweyî pêk bînin. Tifaqa neteweyî heke pêk neyê dê ev bibe sedema hemû têkçûyîna destketiyê Kurdan. Ev peyam jî awekî zelal de hatin dayîn. Dema ku bi rastî gelê Kurd êdî gelê Bakurê Kurdistanê do Newrozê de tiştekî balkêş hat derket holê ez dixwazim wî jî bi we re parve bikim. Di Newrozê de êdî civaka Kurd, gelê Kurd ji kiryarên malbata Berzaniyan gelek gelek acis bûye, gelek Nerazîbûna xwe nîşan da ku ev peyvên dema ku Leyla Zana dest bi axaftinê kir, dest bi axaftina xwe de qala Mela Mistefa Berzanî kir, ji civakê nerazîbûn, dengekê nerazîbûn ji hemû beşdarê Newrozê ji milyon kesî dengekî nerazîbûnê derket pêş. Ev nîşan dide ku êdî gelê Kurd bi rastî jî ji kiryarên Malbata Berzanî ji hevkariya Melbata Berzanî a bi dewleta Tirk re gelê Kurd êdî gelek gelek bêzar bûye û gelek nerazî ye, gelek bertekê tund çêbûye bi gelê Kurd re ku êdî gelê Kurd tehemûl nake ku di beqada Newrozê de navê Berzaniya bê bilêvkirin ku mala Mala Mustafa Berzanî kesayeteke girîng e di nav civaka Kurd de, dîroka Kurd de lê civaka Kurd Do nerazîbûna xwe di şexsê Mala Mustafa Berzanî de nîşanên malbata Berzaniyan da ku êdî bi rastî jî ev hewceya hemû siyasetmedarê Kurd ji vê peyama gelê Kurd, ji vê nerazîbûna gelê Kurd hinekî waneyan yanî dersan derbikin. Ber bi tifaqa neteweyî ve hinekî gava biavêjin. Bi rastî jî gelê Kurd êdî daxwaza gelê Kurd, yekane daxwaza gelê Kurd tifaqa, pêkhatina tifaqa gelê Kurd e. Yê ku beşdarî tifaqê nebe, li hemberî tifaqê derkeve, êdî li Kurdistanê ew partî, siyasî an jî kesayet nikarin li Kurdistanê nav gel de bijîn. Do Newrozê de di hevokên dijbe peya bertekên ku li dijî hevokên Leyla Zana a derbarê malbata Berzaniyan de derketin holê gelek girîng û watedar bû ew Yek şit heye دەمەوێت هەرچەنە کاتم لەگەڵ تۆ درێژ کردەوە بەڵام بە دەرفەتی ئەزانم سوبەتی من و تۆش خۆش بوو پامی زانیاری باشت بە من و بە بیسەرانی ڕادەی دەنگی گەلدا دەمەوێت پێم بڵێ دوێنێ گوتەبێژی دەم پارتی باسی لەوە دەکرد دەرفەتێک نییە بۆ ئەوەی کە پرۆسەی ئاشتی ئێستا دەست پێ بکاتەوە جارێکی دیکە جا ئێستا لە قسەکانتا من دیقەتی قسەی سەرنجی قسێکی تۆ ڕایکێشام بەوەی کە باستەوەت کرد نەورۆز ساڵانە بە تایبەتی لە ئامەدی کوردستاندا نەخشە ڕێگەی ساڵێکە دادەڕێژرێ بە تایبەتی لە باکووری کوردستان و لە تورکیادا ئەم تەناقوساتانە بۆچی نەورۆز بۆ نابێ بە دەرفەتێک بۆ ئەوەی کە سەرباری ئەو جەماوەرە زۆرەی کە هەیە لە. باکووری کوردستان و لە تورکیا هەموو یەک دەنگن و لە پارچەکانی دیکەشدا پشتیوانێکی باش هەیە بۆوەی کە پرۆسەی ئاشتی دەست پێ بکاتەوانێ بۆ بە دەرفەتێک وەری ناگرن مەبەسم لایەنی سیاسی دووەمە لە یەکەمە لە تورکیادا بۆ وەکو دەرفەتێک وەری ناگرن ئەم بابەتە. بەڕاستی لە تورکیە نها یەکان دەم پارتی پارتیەکی هەر چقاس وەکە پارتیە کوردا xuya bike jî li Tirkiyê daxwaza demokrasî û azadiya hemû civakê din jî dikin. Lê dem dem Partî weke partiya Kurda tê pênasekirin û her çiqas di meclîsê de jî weke partiya sêyemîn a herî mezin tê xuyakirin. Li hemû qadê Tirkiyê denga distînin lê dem Partî ya hêza wî ya mezin li Kurdistanê ye û li Kurdistanê jî bi rastî ev ji 2015 yan vir ve bi awayekî qanûnî nikarin dem Partî belkî asteng bikin an partiyê bigirin tasfiye bikin lê Bi awayekî fiîlî kar û xebatên dem Partî hatin astengkirin. Bi hezaran kadroyên dem Partî niha di girtîgehan de ne. Siyasetmedarê Kurd bi deh hezaran, şaredarê Kurd her wiha kadroyê wekîlên Kurd ku hevserokên hevserokên dem Partiyê berê Selahattin Demirtaş û Figen Yuksekdag jî îro di girtîgehê de ne. Derfetên siyasetê jî awayekî Konsepta dewleta Tirk a 2015 yan vir ve bi awayekî fiîlî dixwestin Kurda bêdeng bikin, bi êrîşan, bi girtina zîndanan an jî bi cezayên êdê li Tirkiyê qanûn ji xwe makezagon ji bo Kurda sed sal e makezagon ji bo Kurda pêk nayê, edalet ji bo Kurda tune bû lê ev 2015 yan vir ve Êdî bi rastî jî Kurd weke hemwelatiyê Tirkiyê mafê wan ê hemwelatiyê jî ji destê wan hat girtin. Mafê hemwelatiyê yê herî ji rêzê çi ye? Kes hilbijartin in mafê hemwelatiyê yekemîn ê herî ji rêzê. Yanê tu him şaredarê xwe hilbijêrî him e weke hilbijêrek herî ser sindoqê. Lê li Tirkiyê ev mafê Kurdan jî ji destê wan hat girtin. Lê şaredarê ku ji hêla Kurdan ve hatin hilbijartin hemû avêtin zîndana, tasfiye kirin, şûna wan de qayûm diyar kirin. Her wiha weke wekî bi êrîşan xwestin ku kes nikaribe li Kurdistanê siyaset bike, dem Partî nikaribe siyasetê bike, Kurd nikaribin êdî tev li Newroza bibin, tev li çalakiya bibin an jî Kurd Bi carekê din biçewisin û bêdeng bibin ji daxwazê xwe jî dev berdin. Lê ev pêk nehat. Dem Partî li gel bi hezaran girtiyan siyaseta xwe domand li ber xwe da. Gelê Kurd li gel hemû êrîşan li ber xwe da û ew berxwedana xwe jî do bi tevilbûna milyonan kesî di qada Newrozê de tacîdar kir. Lewra Dem Partî jî îro dixwaze, îro Dem Partî ku dîsa dikare qala çareseriyê bike an jî bang li dewleta Tirk dike ku pirsgirêka Kurd were çareserkirin, Dem Partî ev hêzdariya xwe nîşan dide. Ev hêzdariya Dem Partî Hêzdariya dem Partî jî ji gelê Kurd tê. Gelê gelê Kurd heke piştgirî nede dem Partî an jî dem Partî li xwedî dernekeve gelê Kurd ji xwe tu wateya dem Partî namîne. Dem Partî jî ev hêza xwe ji berxwedêriya gelê Kurd digire. Dunyayek spas dikim Mehmet Şahîn rojnamevan li Amedo bo tewayê û zanyariyanê ke legel ئێمە دا بەشت کرد. ڕۆژێکی خۆشت هەبێ و جارێکی دیکە نەورۆزت پیرۆز بێت. زۆر سپاس نەورۆزە تە و هەموو گۆداران پیرۆز دکەم سلاڤ و رێز ژ تە و تە گۆدارێن مەرە. ڕۆژێکی خۆش.